هون ji tatileke dirêj vegeriyan. Mala we beşyayên nû ve bi şiklekî mükemmel hatiye rastkirin û raxistin. Her teferruat hatiye hesabkirin. Bêguman hûn ê li rewşeke wisa şaş bimînin û hûn ê tesîrê jê bigirin. Hûn ê merak bikin ku kê ev sürpriz ji we re hazir kiriye. Hûn li hember sürprizeke wisa harîqulade xemsar namînin. Hûn ê bizanibin ku yekî hesabê her tiştî kiriye û bizanatî ev kar kiriye. Nimuneyeke bi vî rengî ji bo fezayê, ji bo dunya û hemû heyînên birih û bêruh re jî mirov kare bibêje. Li fezayê ji bedena mirov heta bi ezmanan, ji heywanan heta bi kurahiya behran li her cihî sazmanên gelekî di nav hev de weznên hesas ên bêjimar hene. Çi kesê ku bifikire û aqlê xwe bişoxilîne vê sazmana di nav hev de û vê wezna hesas wê bibîne ku xwediyê qudret û aqlê mezin ew xulqandiye. Ji nav axa biherî ev fêkiyên rengareng, çîçekên bênxweş, fêkî û sebzeyên bi lezet. Azayên ku van tiştên xweşik fehm dikin. Di hundir bedena mirov de gelek sazwanê ku di nav hev de û bi hev re dişoxilin. Roja ku dinyaya me ronî dike, germ dike û hesabê ku ji bo vî karî hatiye bicîhkirin. Barana ku axa hişk birih dike. Bêjmar tiştên mîna van ên ku fezayê radibêçin. Her mirovê xwedî wijdan ku li ser van difikirin hebûna Xwedê û mezûnahiya wî eşkere dibîne û pê îman dike. Yê îmanê bîne ew ê ji nêzîktir ve Xwedê nas bike, gava îmanê bi wî bîne hezkirin û tirsa wî jî ew ê hê pirtir bibe. Mirov zatê Xwedê nikarin bibînin. Lêbelê hebûna wî li mexlûqatên wî dinêrin û fam dikin. Mîna ku her esera hunerkariyê hunermendê xwe nîşan bike, heyînên biruh û bêruh jî Xwediyê ku xalqê wan in nîşan dikin. Divê mirov li ser van bifikire û bibe şahidê delîlên xulqandinê. Ji xwe di Qur'anê de hin çeşît heywanên wekî hêştir, kelmêş, mêşa hingiv, pîrê û gîhayan, çiyayan, zemînan, ezmanan wekî mucizeyên xulqandinê dike numûne. Maqet li hêştirê nanêrin çawa hatiye xulqandin û ezman çawa hatiye bilindkirin û çiya çawa hatine çıkandin û erd çawa hatine raxistin. Bêguman Xwedê fedî nake ku kelmêşê û tiştekî jê mezintir bike numûne. Bi vê ya kesên îman anîne dizanin ku bêguman ev rastiyeke ji canibê Rebbê wan e. Kesê münkur jî
خودê bi vê nimûnê çû xestiye dibêjin. Bi vê gelekan ji ser rê dibin, gelekan jî tîne ser hidayetê. Ew ji fasxan pêvtir kesî navêje delaletê. Rebbê te wehyî mêşa hingiv kir li çiyayan, li daran û çardaxên ku ji wan hatine çêkirin ji xwe re xaniyan têde çêke. Dûre ji hemû fêkiyan bixwe. Bi vî awayî di rêya ku Xwedê te ji te re hêsan kiriye têde here. Ji zikê wan şerbetên ku cûr bi cûr dertên ji bo mirovan şîfa têde heye. Bêguman ji bo komeke ku îman anîne bi rast ayet heye. Ew e yê roj xwe re kiriye roniyek û hîv kiriye qendîl û ji bo ku hûn hesabê salan bigirin jê re îstgeh tespît kiriye. Xwedê ev giş hew bi heqî afirandiye. Ew ji qewmekî zana re van ayetan hemiyan yek bi yek îzah dike. Bi rastî li pey hev hatina şev û rojê û xulqanina tiştê li ezmanan û li erdê ji qewmekî muteqî re nîşan duwan de hene. Ev heqîqetên îmanê yê ku di ayetan de tên behs kirin ji bo her mirovê xwedî wijdan wesîle ne ku pê hebûna Xwedê fêm bike û bibe sebebê nêzîkbûna Xwedê. Li her cihê ku em lê dijîn delêlên ku hebûna Xwedê û qudreta wî yê bêdawî li ber çavê me radixe hene. Çi tiştê ku derdikeve pêş me peyameke manewî ye ku ji teref Rebbê me ji me re hatiye şandin ji bo ku em wê bixwînin. Gava em ji vê hêlê ve lê binêrin her çiçek mektûbek e. Ji wanê xwendinê zana re ew peyama Xaliqê me ye. Hin heqîqetên îmanê jî îspat dikin ku Qur'an kitêbeke heq e. Hebûna fezayê, firehbûna fezayê, ji hevcudabûna ezmanan û erdê, giloverbûna dinyê, tebeqeyên rûyê zemîn, rêgehên fezayê û zivirîna wê, qeysa di baranê de, tixûbên di behrê de. Heyamê ku Qur'an hate wehîkirin, tu kesî bi van heqîqetan nizanîbûn. Lêbelê di Qur'anê de hebûna behsa van ji mirovahiyê re pir eşkere carek din nîşan û îspat dike ku Qur'an kelamê Xwedê ye. Xwedê di Qur'anê de ji mirovê xwedî fikir re maneya heqîqetên îmanê hatiye gotin. Wexta em bixwazin li ser vê heqîqetê bifikirin, mirov kare îstîfadeyê ji usûla qiyas û lêpirsîna diheqê heyîn û hedîseyên hawdora me ne bike. Xwedê ji bo vê sazûmanê mîsaleke wisa nîşanî me dide. Niha ev ava ku hûn vedixwin hûn wê dibînin, ma hûn wê ji ezmanan datînin ya yê datîne emin. Heger me bixwesta me yê wê şor bikira, ma ne divê hûn şikrê bikin. Av nîmetekî wiha ye ku çar hawirê dinyê vegirtiye û
û li her derê bihêsanî mirov dikare peyda bike. Piraniya mirovan vê ava ku seransirayî heyata xwe vedixwin belkî qetlê nefikiribin. Hebûna avê li hebûna wê û ihtiyacên me ev xusûsiyetên avê di çavê mirov de wekî tiştên jixweber elelade û wekî hebûneke ku nelazim e mirov li ser bifikire têdîtin. Lê em dibînin ku ayet wisa nabêje. Bi rast jî heger Xwedê xwestiba karibû şiklê avê û kîmyaya wê bi awayekî din çêbikira. Yan jî karibû avahiya hewayê û germa wê bi şiklekî din çêbikira. Wê wextê tiştekî wekî ewran çê nedibû û heger ewr nebûya kaniyên ava şêrîn li ser rûyê zemîn peyda nedibûn. Ji me re tenê behrên avşor diman. Heger halekî wisa hebûya yan mirovahiyê dewam nedikir yan jî wê di halekî gelekî bêzar de di tengezariya avê de heyata xwe bibihûrta. Ku ava şêrîn nebaya wê çandînî jî çê neba. Dinya hemî wê biba çol û ji ber vê wê xela derketa. Lê hema Xwedê kaniyê avşêrîn dane me. Bi ser de ev li her deverê dinyayê belav kiriye. Îcar li gor vê heqîqetê divê em ji Xwedê re şikrê bikin. Mîsala ku me ji bo avê da ji bo hemû kaniyên tebî û ji bo hemû benderûh û hedîseyan jî mirov kare bide. Giş ji bo me nîmetên Xwedê ne. Kaniyeke din a ku heqîqeta îmanê rê me dide û jê jî mühîmtir, kaniya ku derheqê tefsîrkirina van heqîqetan de me ronî dike, eserên alimên İslamê yên berê û yên îro ne. Ev mirovên welî ku ji Qur'an û sünnetê re tam bi îtaatin, gelek qîmet dane mewziya lêkolîn û tefekkûrkirina heqîqetên îmanê. Di kitêbên xwe de jî timmî heqîqetên îmanê derxistine pêşiya her meseleyê. İmamê Ghezalî alimekî İslamê ye. Di dawiya esra yazdan û serê esra duwazdehan de li Xoresanê heyata xwe buhartiye. Wek müceddidê zamanê xwe hatiye qebûlkirin. Müceddid wekî ku di hedîsên pêxemberê me de jî hatine tarîfkirin, ji bo alimê ku serê her 100 salî tê şandin tê gotin. Ev alimê binav û deng di dersên xwe de di kitêbên xwe de bi firehî li ser heqîqetê îmanê rawestiyaye. Çend nimûneyên ku li ser heqîqetên îman dibêje evin. Mirovê ku ji nutfeyê çêbûye ayeteke Xwedê ye. Îcar bifikire halê te yê berê çawa bû yê niha çawa ye. Gelo ku ins û cin tev bicivin, ew ê karibin ji nutfeyê çavekî yan guhekî yan aqil yan qudretekê yan ilmekê yan rehekê çêbikin û bînin meydanê. Ew ê karibana ji vê hestî, reh, sinîr, çerm û tiştên din çêbikirana. Îcar li lütf û kerema Xwedê li wê qudret û hikmeta wî ya muezzem mêze bikin ku çawa mirov hembêz dike. Çi qasî hêjayê heyretkirinê ye. Yekî ku li ser dîwarekî sûretekî yan xeteke xweşik yan nexşekê bibîne, disekine bi hicmetkarî lê temaşe dike, difikire ku senatkar çawa ev çêkiriye.
dibêje ev karê ku sen'etkar kiriye çi qasî huner û jêhatîbûneke xweşik û mezin e. Lêbelê tevê ku li vê kaînata gelekî mezin û li van mexlûqatên Xwedê dinêre jî li ser wan û li ser hikmet û sen'etkariya Xwedê nafikire û dikeve xefletê. Li ezmanan çi qas têrk hene ku çend caran li dinyayê mezintirin, ji ber ku dûrin wekî noqteyekê xuya dibin. Îcar gava stêrk wiha bin, mezinbûna ezmanan çêtir tê fêm kirin. Stêrk giş bi vê meznahiya xwe jî bi çavê te piçû xuya dibin. Îcar ji vêya tu dikarî meznahiya Xaliqê wan û hakimiyeta wî fêm bikî. Ebu Hanife dema ku li heyatê bû di nav Mislimanan de bi leqabê İmam-ê Azam yanî İmamê mezintirîn dihat naskirin. Ji Mislimanan re îmamtî kiriye, İslam ji wan re gotiye û di seranseyî heyata xwe de ji bo ku hukmê Xwedê ji mirovan re beyan û eşkere bike mücadele daye. Ev alimê mezin münazereya wî û ya yê ku înkara Xwedê dikir gelekî bi îbret e. Ebu Hanife li rexê Bexdayê yên din rûdinişt. Ji ber vê di wextê xwe de li ciyê ku ew wî ê minkur bi hev re münazere bikirana hazir nebû. Derengmayîna wî bû sebeb ku ê minkur û ên li wir hazir têkevin gumanan û pirsan bikin. Herkes di meraxê de ye çima nehat? Gelo wê neyê? Gelo tirsiya? Gelo delîl peyda nekir û pirsên wisa dikirin. İmam-ê Azam piştî miadê ku peyivî bûn hat. Münazerevan gelekî kêfa wî hatibû. Küfür û xurûra wî bêhtir bûbû. Ebu Hanife lêborîn ji wan xwestiye û dest pê kiriye, sebebê derengmana xwe ji wan re gotiye. Min wesayît peyda nekir ku ez ji rexê wî alî avê derbasê vî alî bibim. Ez jî mam li bendê bi hêviya ku qeyîkek an jî kelekek derkeve were ku ez jî pê derbas bibim. Di wê gavê de min dît ku darên wira ji xeber ji çiyê wergeriyan û ketin. Ew darên ku wergeriyan ji xeber bûn text û ew text ji xeber bûn qeyîk. Dîsa min dît bêr û babirka wê ji xeber çêbûn. Ji bo ku ez bêhtir li huzûra wê mehçûb nebim, hema min xwe avêtê, qeyîk ji xeber min anî vir. Münazerevan û kesên li wir tu mene nedan ban gotinan. Münazerevanê ku tebiatperest bû û doz dikir ku tebiatê her tişt çêkiriye, gotiye nemimkûn e tiştekî bi vî awayî çê bibe. İmam-ê Azam miciziye gotiye tu qebûl nakî qeyîkek piçûk ji xeber bêyî hosta û senetkarekî çê bibe. Ka çawa tu qebûl dikî ev kaînata mezin bêyî avakarekî bêyî xaliqekî ji xeber hatiye meydanê. Kaînat ne esera kaînatê a Xwedê ye. Îcar madem ew qas belge û cî li meydanê ne, bêmane ye ku li ser hebûna Xwedê em têkevin münazereyê. Alimê İslamê yê mezin Abdulkadir Geylanî di esra yazdan de jiyaye. Wî jî mîna alimên İslamên yên din pir ehemiyet daye heqîqetên îmanê. Di eserên xwe de bang mirovan dike ku li ser delîlên hebûna Xwedê
بفکرن. د کتابا خویا بناوی هدیه الهی ده هن گوتنن وین در حق مهمبونا حقیقت ایمان دنه وسانه. اولاد من ده هر ذره کائنات ده هنر خوشک ای خوده هیه. هر یک جوان هنر خوشک دلیلن کو مروف به عالی خوده ود بن. هر کسی خواه بوان دلیلان بگره کاره بگیجه خوده. تفکر کور بکه گاوا تفکر تدور دا که و توی بلند ببی. بدی و زمان سعید نورسی وکی مجدد عصر بهوری یا هجری تی قبول کرن. دو کلیات خویا کو چشته کی تفسیر قرآنه تیده لگلک جیان بحث حقیقت ایمان کریه. کیجان شاق علمه و هون دخوینن هر یک جه بزمان حال خواه بردوام بحثا خوده دکن و خالقیت وی ددن ناساندن. گاوا از زخانه که تجه شوشین درمان و معجون مکمل وردیتن و هر شوشه که بقیسه که هاریقلاده و نازک و حتوه داگرتن چاوا کو افدبه دلیل ازوانه کی جهاتی کیمیاگر و حکمتناز وسا جی از زخانه روی زمین کو نزیکا 400,000 چشید گیاین کو هر یک مینا شوشه کنه و حیوان بروح و بروح این کو معجون و علاجن بروح دوان ده دگل کو واناج ازخانه و سوک مزنتر و لکسترن او قاسی جی لگور میهنگا علم طبه یکو ام دخینن ازوانه و ازخانه کو امجره دبیجن روی زمین یکو به حکمت کاران دمشینه وی ذات کو خودی ناو جلاله نشانی مدده و بمدده ناساندن. من جارک نیریکو چوکن بجمار چوکوک کلمش حیوانن بجمار و حیوانوک گیهاین بجمار کسکوک دارن بجمار و داروکشی مینا من بزمان حال خواه لمانه خوده بسیمه او چه وکیل رنده دگرن. جغینی وی تینن بیرا مروف شرط کو جبو حیات وان لازمن وکیل کی وان ایوسان هی کو اف احتیاج دانا سر خکو هیکن مینا هف و جعینی مادین چه بونه دلوپن آوکه این دشبن هف تخمین دشبن هف و جدندکن دشبن هف بسد هزاران چشید چوکان شکل بسد هزاران حیوانان بسد هزار چشید گیهایان صنف بسد هزاران دار بی غلطی بی کماسی بی تولهف کرن خملاندی پیواندی سرراست جهف جدا تاوی خصوصیتن کو جهف بین وقتاندن لبر چاوین ما بالخصوص ده بهاره ده به صورت که گلکی مزن گلکی حسان ده میدانه که گلکی فرحته گلکی پرتینه میدانه ده هندر مزناهی قدرت ویده ده هندر به هفربون و وکهویه ده دزک هفده چیبون وان وحید و اهدیت وی نشانی مددن. حتی اصلا نوزدان لروج آواجی لروج لاتشی بدینی و خدناناسی تنه دنابرا هند کس آن گروبن لدر عادت دهات توز کرن. جا اصلا نوزدان و شون و جبوکو و فکره لتمام خلقه بلاف بکن پروپانده که به حسلاتی هاتمشاندن.
Propagandaya ku hêjî berdewam e, kesên beşdariya wê dikin taraftarê îdeolojî û cîhanbîniya materyalîst in. Propagandaya xwedênenasiyê ku ji teref vê hawirdorê ve tê meşandin û îdarekirin, bi destê fenna pêşteçûyî û teknolojiyê, medyayê û navgihînên ragihandinê yên din bi tevahî dixin emrê vî karî û pê digîjin komelên devera herî dûr. Li hember vê xapa zemanê me ya herî mezin, çareseriya herî bi tesîr hînkirina heqîqetên îmanê ye. Tefekkura li ser heqîqetên îmanê ji tercîha mirov re nehatiye hiştin. Di Qur'anê de bizzat hatiye emirkirin. Ji ber vê ji bo mümînan tefekkura li ser heqîqetên îmanê yên ku hemî dever zeft kirine wekî çeşîdeke îbadetê ye. Mümîn bi saya heqîqetên îmanê hebûna Xwedê her gav ew ê hê bêhtir hîs bikin. Sıfetên Xwedê û bilindiya sıfetên wî çêtir fêm bikin. Ew ê bêhtir nêzîkê wî bibin. Kesên înkara Xwedê dikin jî ji ber halê bêşuûrî û nezaniyê ku dibe sebebê xefletê ji delîlên vekirî yên ku hebûna Xwedê nîşan didin rûba didin. Dawiya van kesan di Qur'anê de wisa hatiye nîşandan. Kesê înkar bike û ayetên me derewîn derxe ku dor were wan, ew jî ji ehlê agirin. Ev der ji vegerê re çi ciyekî ne baş e.